Em hazir in wekî nûnerê Bakur Rojhilata Sûrî ku em jî tê de cî bigirin û em pêwîst e tê de cî bigirin ji bo ku çareserekî siyasî li tevayî Sûrî pêş bixin. Çi xizmeta gelê me bike, çi xizmeta vî axî bike, vê welatî bike û gelan bike, em ê li pey wê birevin, em ê ji bo wê tekoşîn bikin. Bi tekoşînê însan digihîje azadiyê, bi tekoşînê însan digihîje demokrasiyê. قوى سوريا الديمقراطية يعني في حالة واحدة سنقاتل إذا ما تم مهاجمتنا من أي جهة كانت، سندافع عن أنفسنا. قتالنا سيكون دفاع مشروع لحماية الشعب.